خوندەکارانی کورد وەرە ڕستەم کوڕێ زالێ کوڕێ سام بە دەستێ خوا تو بگرە گورزێ هەنگام دەگەڵ تیر و کێوان و شور و مەرتال بکوژ دژمن ji بۆ me ey کوڕێ زال وەرە گوهدەرز کوڕێ کێیû bi merdî binêre tu li ژان و derdê Kurdî bi tîr û gurz û şûrê tûj û xwînxar bi serbestî berê xwe bitine neyar riham rabe spîbextî tu şahî ji bo Kurdan belê pişt û penahî cîhan dîsa bike wêran bi carek ji Kurdan ra nemaye hêç mişarek biçû bigire were behramê çopîn binêre vî welatê jar û xemgîn tu leşkerkî giran çêke ji Kurdan cîhan zêr û zeber ke rengê merwan were gurgîn bi serbestî tu mîlat binêre ka şilûye tûzê ekrat belê dîl û şikestî dest û gerden di çalê de dinalin rengê bêjen were êdî bes e rabe tu ferhat li Kurdistanê qîr û deng û feryat bi tîrê zerveşan û şûrê deftûj bikûj dijmin bikutî gurzê dilsûj Ebû Mislim binêre lawê qehtan dixwazin xwîn û doza lawê Merwan belê Tirk û Ereb Rûm û Ecem şûr dikêşin ew li ser me rengê mensûr were deysem binêre Tirk û Eyran Ezerbaycan bi carek kirine wêran binêre em bi carek tev dibazin welatê xwe bi azadî dixwazin were Ehmed tu rabe lawê Merwan Diyarbekir û Cizîre mane wêran cihê textê te Amed bû li gerdûn belê wêran e îro jar û zergûn Nesir rabe kurê Ehmed ji Farqîn erê Farqîn e îro jar û xemgîn Seraw, xan û man û birc û eywan bi carek kirine wêran lawê toran Saîd rabe were ey lawê Ehmed li ser textê xwe ronê tu li Amed li ser qafê xwe deyne tacê dare bisûce tu dil û cergê neyare ji Amed rabe serxwe ey tu mensûr ji xwîna me cemê Amed hemî sor we her çaran biwartin not û yek sal bi şahanî wekî Rustem kurê zal